Bi cilê xwe yên Kurdî îro em li gel hevdû ne. Îro mijara me Şirnex e. Kevneşopî û edet û keltûra ciyên geşt û guzariyê, xwarin û vexwarinê, dîroka her wiha Şirnexê ku îro bi cil û bergên yên Kurdî, yên herêma Botan, yên herêma Şirnexê bi taybetî îro em li gel hevdû ne. Tevî bi sê bi sê cila em bêjin em li gel hevdû ne. Îro min jî min cilê Şirnexê xwe kir. Îro ji îro pê ve ez jî Şirnexî me. Ku mêvanê min îro ji Şirnexê hatine divê ca ez jî ji devoka wan ez biştexlim. Ya jî ez heta ji destê min hebe. Mêvanê me hatine li gel min in. Xweşika Medîne, Kekê Abdurrahman û ser çawa re ser sera re hatin. Tevî cilê bergê Kurdî xwe tê ku meriv wan dibîne ya rast meriv Em li bajarê wek bêjin li Enqerê ne, kesê ku niha li li xerîbiyê ne, li xurbetê ne ku cil û bergê hema meriv dîlan e, stran e, hema meriv tiştekî biçûçik di derbarê Kurdî de dibîne, bîna meriva dertê. Bîna min derket îro ku îro li stûdyoya min e û ser çavan re hate. Keke te cilê te û cilê min ne wek hev diye. Yê te yê sixte ne ez berî. Yê orjînal yê te ne. Yê orjînal yê min e. Tu ji ku vê nadizanî? Ez vê zanim el Bota da zanim vê. Belê. Şirn bêlga Şirnex nava Şirnexê de belê hemiya çêdikirin. Mesela bav û bapîrê te wana vî jilikê didan ber xwe. Ev de hemiya exleb ev bîn. Ev reng yanî. Ev reng bî şewqe jî em li ser bî şewqe niho. Şewqe an Kefî jî hemî şewqe bî belê. Ana yê te nê extiyar ne te tu nazê xwe li min nakî yanî. Ne yê gêncan. Ji min re gotin yê extiyar li xwe dikin. Piçkûkê yê gêncan wê şînin. Ev ê he piçkê extiyar in. Ser çavan re ser sera te. Kembera te û kembera min jî ne wek hev diye. Reng û. Ya ev ya bi dest çêkiriye. Em jî herema Şirnex çêdikin va. Belê. Berê mesela niha me qondire xistiye piyê xwe. Berê çi hebûn? Pîlavê reş. Pîlavê reş hebûn ne? Çîçeklî. Yanî te tabî te jî xwe kiriye piçek modern kiriye. Modern. Belê. Ew li Herêma Kurdistana Iraqê wisa ew keke bi desta çêdikin. Ew bi desta xwe ço çarox. Çarox. We nexiste. Reşik çarox. We xiste ber xwe? Min neytine ew. Te neytine? Te xwe negandiye wan. Na wala min neytine. Tabî ji xwe cil û bergên xwe tê meriv behsa cil û berga dike ji xwe xanim dikevin bîra me. Ca xwişka Medîne tu ser çavan hatî. Spas dikim ser çavan. Xwişka Medîne niha tabî Taqiyên me mesela em bêjin kember û işte gustîl û em bêjin bazine û xizmeyê evana ji xwe xurtik û birtikê jina elhemdulillah pir in. Lê ev car te ê spî daye ber xwe. Yani wek bê zîv te daye. Yê zîvî, ê zîv in. Ê zîv in. Cil û bergê te jî yên Şirnexê ne. Yan yên navçeyê ne. Rast e. Ê Kîjan navçeyê ye? Ev yê herêma Hezexê ne. Ê Hezexê ye. Ê berê ne. Yanî van cilan niha wilqasî nînin lê me wilo kir kî ku em cilê berê dîsa pêşveşî miletê xwe gelê xwe bikin. Men jî ev şal e. Dibêjinê de hemawîl derna dibêjinê de hemawîl derna dibêjinê şal. Ev qumaşê şal e û berê dayikê me pîrkê me ev li xwe dikirin. Me jî ew pêşkeşî we kirin. Dayika te li xwe dikir vêna? Pîrka min. Pîrka te li xwe dikir. Dîsa ev ev hebû. Navê wê çi ye mesela? Kefî ye û car jin çi ye? Em dibêjine vana kê hin hemawî hene, ev hevrîşim hene. Dibêjine va hevrîşim. Ev hevrîşim e keçê? Ah, hevrîşim. Aha, gelek baş e. Ev cil û bergên yên orjînalên yên Şirnexê yên Hezexê ne? Bi taybetî ne tam yê Şirnexê, yê Hezexê ne. Ê Şirnexê wek hûn dibînin Ew wê wê Şirnexî piçkî guhertî ne, yanî tek reng in, spî ne, an jî sor in, lewendî ne. Gerçi ev jî lewendî ye jî piçkî lê ev. Lewendî yanî kesk yanî? No, ev ji pêş ve têne girêdan. Evan cilû bergê ku em dibînin mesela cilê sor. Ev em dibînin, ev ev yê herêma Şirnex bi xwe ne. Yê Şirnexê sor mesela. Yê Cizîrê, ê Şirnexê, ê Eşîrna, wilo piçkî cuda ne. Ev Yaxilbe evnakê yê hezex in. Yê hezex Ez bêjim. Hîka Evdila me cilê xwe wisa kir evana jî çek dirêj e vîna. Normal e divê meriv wisa bike ne? Xem nake bila welê. Xem nake wisa jî çêdibe yanî ne wisa? Belê. Nizam gelo li min jî hatiye helal ez bawer im ji bergê Kurdî li meriva tê yanî. Her tişt te tê. Temaşevan nêje îro em ê Şirnexê biaxivin. Îro em ê dîroka wê, çanda wê, keleporiya wê, xwarin û vexwe me hinek behsa cil û berga kir em ê berfiratir jî behs bikin. Hûn ser çavê min ratin. Kerem ku derbasê ciyê xwe bibin. Tevî temaşevan nêje. Mêvanê me dijî hene ew jî bi taybetî ji Şirnexê hatin. Ca tevî niha stûdya me xemilandiye. Elhamdulillah em ê behsa nan û Xwarin û vexwarin ji xwe bê xwarin û vexwarin ya taybet jî çênabe. Mêvanê me hatine ez hebo hebo wan bidim nasînê. Temaşevanê ja tabi mijara me ji ber ku hem qedîm e, mijara me ji ber ku hem dîrokî ye, mijara me ji ber ku hem. Kevneşopî û keleporiyê di nava xwe de dihewîne û divedişêre her wiha parastiye jî. Îro divê em bi aweya Kurd û warê divê em werin pêşwerê we ji ber ku çênabe yanî. Mêvanê min îro li gel min e. Ez mêvanê xwe bidim nasîn. Mêvanê min yekemîn Abdurehman Acar e. Hêjayên tu bi xêr hatî. Tu wek rûspiyekî, wek şexsiyetekî, wek kesayetekî, wek lêkolînerekî xebat û xizmeteke ku gelek di derbarê Şirnexê de her wiha tu dikî, tu ser çavê min ser serê min re hatî. Abdurehman Acar. Hêjayê min em ê behsa dîroka wê bikin. Em ê behs bikin belê. Gelek mîrektî û eşîret û ne wisa? Belê belê zaf. Zaf hene eşîretê me jî. Tabii ev jî tesîreka mezin jî nîşaneyê wek bêjin herêmê jî dane. Di ser çavê min re hatî, ser serê min re hatî. Dubare mala te ava be. Îro mêvanekî min ê genc heye lê vê gencîtiya xwe Xebat û xizmetên yên ku bav û bapîrên me ku nekirine ji herêma me re, ji Şirnexê re, ji wê ji wê navçe û bajar û gund û warên re her wiha lawkekî, gencekî, ciwanekî, yekî gelekî zîrek îro li stûdyoya min e. Kekê Hazim Öcün îro li stûdyoya min e. Tu bi xêr hatî. Ey wellahî gelek spas serçava. Tu baş î rehet î? Elhamdulillah şikir. Hêjayê min tevî me behs kir projeyên gelek xweş hem di derbarê Çatomê de hem di derbarê Gapê de ewan ciwanên me, xanimên me, piçûkên me, kesên ku ji îmkan û derfeta kêm mane her wat xebat û xizmeteke mezin jî niha li wê derê tê kirin. Em ê behsa van projeyan jî bikin hêjayê min. Înşallah. Li ser çavê min re hatî dubare. Gelek spas. Tabî me destpêkê de xwişka Medîne Cesûr me bi hevdu re vekir. Xwişka me tî ser çavan re hatî dubare ser sera re hatî. Îro li stûdya min akademîsyenek jî li stûdya me ye. Temaşevan nêje tabî xebatên yên zanistî, lêkolînerî ji bo me girîng in, pêwîst in. Yanî herêma me bi taybetî em Kurd jî Divê qedr û qîmeta van lêkolîna van kesên ku di vê warê zanistî de dixebitin divê meriv qedr û qîmeta wan jî baş zanibe. Îro ca li stûdya min yanî hezkiriyekî Şirnexê hatiye, hezkiriyekî wê herêmê hatiye. Bi taybetî ez dibêjim di dilê wî de jî cil û bergên kurdî derbas dibû lê îmkan û derfet ez dibêjim kêm bûn. Doçent Doktor Sedat Çelik tu bi xêr hatî, ser çawan hatî. Kekê Sen gelek spas dikim. Ez ewilî spasî ji bo dest dana we dikim. Înşallah em ê îro dîrokê çendê Şirnexê em ê li vir nîşanê xelkê bidin. Înşallah ew ê roj bi roj werine wê de em ê wana misafir bikin înşallah. Serçava sersera. Yanî armanca me ji xwe ew e ku em riyên Şirnexê yên yên ku kes nabîne em wan nîşan bidin, yên ku veşartî ne îro em ê wan jî derxin. Hêviya me ew e. Kekê tavê dengbêj Abdurehman jî hatibû hêjayên dijî serçava ser sera hatî dubare. Temaşevanên hêja ca me berê xwe bidin mijara xwe di derbarê mijara me de yanî Şirnexê de tiştên ku hûn meraq dikin heke di hûn bixwazin bigihînin me li ser riya Facebook û Twitter Instagram dawiya hefteyê xeta me ya WhatsAppê jî ji bo we vekiriye heta saet 11 ez ê mesajê we jî bixwînim. Kekê Abdurehman em ji te dest pê bikin piçek hema Piçek bahsa dîroka Şirnexê bikin, dîroka wê ji ku derê ye û deverên malûm e bahsa dîrokê dikin, divê em bahsa Hezretî Nuh pêxember bikin, wek bêjin Cûdiyê bikin, ev ana jî girîng in. Em wisa em ji dixwazî em ji Cûdiyê dest pê bikin. Em dikarin Cûdî dest û pê bikin, ji bo me heyîna Cûdî li herêma me de ev ji me re avantajekî gelek zêde ye. Yanî ev pîroziyî ye û nabe nasîbê ti derbera. Wek Cûdî navê wê xwe Quranê de derbas dibitin. Tûfana Cûdî em dizanîne gemî hatiye ser çiyayê Cûdî sekinye û tê pêşiya mîladê behs dikin heta 4000 sal dûrî 4000 sal ev bûyere he qewimiye. Û paşê dema ser Cûdî sekinîn te dît erebî de bije seman û semanîn bije heşt an jî heştî Zilam rexvene, însan rexvene hatîne gundek ava kîne navê wê em dibêjîne Heştan. Ew ji niha nêzîkî Şirnexê ye û pî wê re jî em dibêjîne Şirnex hatiye avakirin ji terefê qewmê Nuh ve, ji terefê Nuh ve ji ber ku nêv milet de jî têtin qebîlkirin wek şehrê Nuh têtin binavkirin. Yanî bi vê evê em dikarîne Dîroka Şirnex bibîne heta serdemê Nuh bisekinîne. Û eva he ji bûna Şirnex, ji bûna Şirnexîtiyê tiştekî zêde giring e. Û em dikarîn vê tişta he jî bîjîne. Ew dera ku em tê de dijîne û wek Çiyayê Cûdî û Safîne tê de heye û niha li vî rismê hede ji diyar e vî wêneyê hede û ev 1909 ev wêneyê hatiye girtin salê dûrî heft bîjin sê neqla sê îna diçine wê derê ziyaret dikine wê derê dimînine şêvê ji diman wê derê agirê xwe dikirin serê Cûdî Şirnex me seyra agirî dikir agirê wa dixweran û dibêjin heçî heft neqla biçitin Cûdî bi wek heciyekê. Yanî cem me ew bawerî heye û wê çendê jî yanî zêde wê mebestê milet berê xwe didan û heyîva temîzê, havînê diçûn wê derê. Te bi xwe mesela tu çûyî, te wek heft cara tu çûyî? Ez xwe neçûme, ez xwe neçûme ama em tedî hêj zaro bîn. Ev e ne zehmet e, ne zehmet e. Ev bûyerên herêmê diqewimîn, çûn û hatina wê Zehmet zehmet kirîne. Wey qedexe ye niha çûna hatina wê jî. Lê ez pê bawer im pêşvetir êmnahîkî çê bitin herêmê de û ew der yê bibitin wek qibleyek ya misilmanên derdorê ez wê Tabii wek bêjin mizgîniyek jî Serokkomar her wiha di derbarê zozan û çiyayê me de da ku ew ê îsal vê biharê de ew ê zozanê me jî ji qedexê rabin. Tabii ev yek jî ji bo hem turîzmê hem ji bo geştuguzarî hem ji bo çand û kevneşopiyê gelekî muhîm e. Belê, belê. Hem ji bo herêmê hem jî ji bo wê menteqê tevî yanî em bêjin. Yanî em navê Şirnex pitir bi wê ve digirêdîne wek şehrê Nuh, Şir Neh. Belê. Şehrê Nuh yanî em bi wê ve girêdîne û paşê derbas bûye Cizîrê, Cizîr wek pey Şirnex re hatiye avakirin û ez dixwazime behsa eşîrî wek Hacî Beyran. Şirnex wek cengekê Konfederasyona Hacî Beyran tête naskirin û navenda Şirnex em ê bijîn Hacî Beyran tê konfederasyon e. Konfederasyon cengekê wê wek Şirnexî tên nasîn û yek goyîn e. Û eşîrê eşîrên wê dibin. Eşîr tedî çend eşîr têne ba hev dibin wek konfederasyon. Konfederasyon goyîn e, spêrtîn e û giteyî dibêjinê. Ev hewêrî tiştekî balkêş e. Hewêrî tedî di cem me ji Êzidiya re digotin hewêrî. Yanî di me digot hewêrî wextê me digot hewêrî ew navê Êzidîtiyê me nebihîstibî û tedî min ser lêkolîn kir yanî ev hewêrî çima em me jî nedigot Êzidî me digot hewêrî. Me pirs kir em lê geran hewêrî esas bêjitin ew Êzidiyên di herêma Botan de wek navê eşîra wat datin nasîn. A bi wê çendê me ji wan re digotin hewêrî feqet navê Êzidîtiyê me nebihîstibî. Paşê te dît em gerayîn me dîtin û yên dî eynî di baweriya wa de hene ji wan re dibêjin Êzidî. Ew jî çenkî wa bî mixabin mixabin ew derbazî başûr bîne. Niha ti kes wal herêmê nemane wek eşî bi tevahî derbazî derdorê Zaxo birîne li wê dê niştecih birîne. Belê. Ez bawer im hinek wisa em bêjin gund di sê gund mane li Hezexê mesela li Yanî herêma Şirnex de nemane. Ew ên ew mel gotin Hewêrî. Belê. Ew qet ti kes nemane. Kî li Hacî Beyranî tiyê de û hêza leşkerî ya quweta Hacî Beyran ewal Dot pêk anî. Hêzik ya leşkerî ya zehf xurt hebî belkî eşîra Hacî Beyran pitir bi wa ve tat girêdan hêzik ya eşîrî bî belê. Hêje me me behsa dîsa eşîreta bikin behsa malûm e tabî eşîret çanda me parastine yanî di eşîretê de em diçin mesela dawetên ya jî em bêjin taziyeyên ya jî em bêjin civînên wan yanî mal û milkê wan em her dişê nava wan de re meriv Keleporiya Kurdwarî meriv ya herêma Botan jî meriv ew wir de dibîne ku her wiha parastine. Em ê behsa van yekan jî bikin hêjeyê min. Tabii gelek mesaj hatine heta ku ji destê me bezê mesaja jî bixwînim. Gelek kes behsa deverên yên dîrokî kirine ew ê li ku derê bigerin ew ê çawa bikin. Ez ji kî bipirsim ez kê ji te bipirsim yanî deverên mesela yên ciyên geşt û guzariyê yên ciyên Em bêjin dîrokî yên tarîxî. Mesela wek bêjin kelehek heye li Şirnexê bi taybetî ya jî navanda Şirnexê. Kelehekî Cizîrê heye. Ya Cizîrê heye. Li ku derê mesela kesekî were Şirnexê ew ê li ku derê bigere? Ku derê bigere? Belê. Wextê we ji Merdînê hûn derketin hatin alî Şirnexê. Belê. Hema em ê say kin ciyê Ezîdiyan henin Kîwax, gundê Kîwaxê. Belê. Em ê ji wê derbas bin herin cihê Suryaniyê li Herzexê. Navê wî Besirbîn e yan jî gundê Sarê ye. Wan dera Suryaniyan in. Em ji wê derbas bin herin cihê aliyê Cizîrê, Cizîrê mizgeftê Ulu Camî dibên. Mizgefta mezin yani. Mizgefta mezin e zaf muhîm e ji bo me, ji bo hemî miletê me re jî. Mizgefta mezin de wek bêjin gora yanî baweriyek heye ku Hezretî Nuh pêxember jî li wê derê em bêjin. Ew kê cihê Hezretî Nuh pêxember ayrî ye. Cuda ye ne ser der. Camiyê wî jî heye, cihê ku li wê cihê rehmet kiriye wê jî heye, mezarê wî heye. Me wî xistiye tirbe ji xwe. Kî were dikare wî jî bibîne. Lê ew li ku derê cihê wî? Navê nava Cizirê ye. Nava Cizirê de. Û medresa sor heye. Em dizanin ji xwe jê re dibêjin şaîr Melayê Cizirê. Li wê zev xwendekarê wî jî heye. Zev eğitim jî daye her kesî ya. Zev muhîm e li wê jî mesela dinyayê de belkî yek e quba wî ters e. Ters e. Ew jî zaf muhîm e. Wextê wî mîmarî, wextê wî çêkirin. Mesela Qelê Cizîrê pêşiya Hezretî Îsa Pêxember 4000 sal ewil hatiye çêkirin. Ev tiştek zaf muhîm e. Niha ji wî pêştir cihê Finîkê heye, qeler wê henin, ewilî milet li wê Ew jî Cizîrî ne wan e. Ew jî aliyê Güçlü Qonaxê ne. Güçlü Qonaxê. Em derbasî wê bin niha. Belê. Güçlü Qonaxê de ew Finîk cihê wan heye. Ewilî milet li civakê wan de re li wê jiyan kirine. Belê. Şûna wan jî dixuye ji xwe. Belê. Lê hema ana kêmasiyê me çi ye? Kolandin hê çênebûye. Niha li Cizîrê muzeyekî çêdibe. Înşallah ji wî pê de jî ewana derkeve ortê. Muzeya ya İsmail Ebul İz El Cezerî? Ew Ew cuda ye? Na ew ew ke. Ê Abdullah Yaşîn ew özel e. Na niha bi dewlet tê çêkirin. Li wê ew ê ekîba wan jî were ji bo kolandinê, ji bo tarîx, ji bo çand û dîroka lê gerin, ew ê çêkin. Lê eva go derket êdî em ê lê binêrin belkî mesela niha dibêjin Göbekli Tepe belkî ji wê dûrtir jî tarîxa me dîroka me derkeve ortê. Maşallah. Em wisa goman dikin yanî. Belê. Ê paş Hezretî Nuh ji xwe ser cudiyê em dibêjin ji bo ne ji bo me tenê ye em dibêjin ji xwe bi tu milet civakê her welatê ji Şirnexê ye ji bo Hezretî Nuh tufana wî li wê çêbûye. Belê. Wek slogan me got, me got mirov wek mirov û mirovahî hemî ji Şirnexê ne. Hemî ji Şirnexê ne ev rastî ye yanî. Niha me nivîsiye ji xwe li vir. 12 heb ekî me heye. Emare wî heye ku gemî li ser cudî ye. Min ê ji vî pirsiyana. Ya rast têdî li Agirî mesela dibêjin heyra cudî yanî keştiya nû pêxember li ser çiyaya Agirî hatiye ku konferans û semîner û pirtûka derdixin. Tebî Cizîrê jî wek bêjin Şirnexê jî dibêjin ku ev ser çiyayê cudî ye. Lê wek emarên 14 15 heb emar hene ku ev wek bêjin heyra xwe hatiye pesendkirin, hatiye onaykirin ku Aynen wisa ye. Keştiya nû pêxember li ser çiyayê Cûdî ye. Asla divê meriv vê nîqaşê ji li vê derê xilas ke, meriv noqte deyne êdî yani bêje heyra bisekine. Bîna xwe fireke, dîrok li ber çavê me ye û her tişt li ber çava ye. Aynen wisa ne. Niha hinek dibêjin li Agirî ye, hinek dibêjin li Sûdanê ye, hinek dibêjin nizam li Diyarbekirê jî emare heye. Lê em dixine ortê, ewna dibêjin ema li ortê tişt tune ye. Ê me donzdeh heb ana em ê got dizanin. Mesela yekî Mamê Ebdurehman got, Gundê heştan. Belê. Heştan ji kwê tê? Heştê însan. Wextê ku siwarê gemiyê dibe ji wê tê. Ew gund hê li wê ye. Belê. Yanî pêş ya ew ye cudî ye. Belê. Ji wê xên ji wê navê hinek mehle û cî û gund min da ji dîsa Yafes. Mesela ew kek me heye, pirê me heye. Navê wî çi ye? Yafes e. Eva teze nîne yanî. Zaf ji berê jî ev nav li ser hatiye danînê. Ji bo wê em nabêjin yanî me çê nekiriye. Ewlê de jî wisa hatiye. Hebûye ji xwe. Seyda ez dikarim piçkê ser navê Cûdî biştexilm. Cûdî teyt ew Gotî, împaratoriya Gotî li herêmê desthilatdarî kiriye. Wek Gotî em dibêjîme çiyayê Cûdî esas navê wî ne Cûdî ye wî çiyayê Gotî ye, Godî ye, Gotî. Lê te dît Quran ser şîveya em ê bijîne devokê Qureyşiya hatiye nazil bûye. Alê em ê bijîne Siûdî li wê herêmê han cem Qureyşiya. Ew dengê ge tinînitin. Belê. Cîm, te dît ge şûna geyê cîm kar tînine. Tu lê meyze dikî ev Bakurê Efrîqa wek Misir li wê derê jî cîm tine şûna cîmê ge kar tînin. Belê. Mesela bîje em ê bîjîne gundî han cindî te dît wek esker yek dibêjî cindî yek dibîjî gundî. Belê. Ji wê çendê ez bawer im ev Quran hegî li wey Bakurê Efrîqa nazil birîbiya yê wey gotî bihatiya bikaranîn. Belê. Vêca ev vê çendê de lazim e mû zelal bitin yanî ev gotî pitir ew împaratoriya gotî derdorê wê desthilatdarî kirîne û navê xwe jî ji wê derê standiye. Saet xweş. Hêjê me me tabî meseleya cudiyê muhîm e. Belê. Wek bêjin hem hem dîrokî ye hem jî di navê de gelek tişta di nava xwe de vedişêre ku li herêma Şirnexê meriv dinêre yanî li wê derê dema Suryan hebûne, Êzidî hebûne, mesela Kurd hene, her wiha em dibînin ku Ereb hene lê berhemên wan jî hene. Xwişka me ez ê ji te pirsim, tu ji Hezexê bi xwe. Belê. Mesela dema em bêjin pîrka te ya ji dayika te nizam belkî dît belkî te nedîtbe lê Suryan hebûn li wê derê ez bawer im ji Hezexê li wê menteqê heta kenîseyek heye. Kenîseya Meryemana jê re dibêjin. Belê, dêra me ya Meryemana eva dêra me ya Meryemana ya di dinyayê de duwemîn e. Kevinbûna xwe re duwemîn e ku Mesîhî qebûlê xwe kiriye. Ya yekemîn hûn zanin li Hetayê ye, ya duwemîn jî li Hezex e, di dinyayê de. Maşallah. Vêce dêra me Meryema ne bi taybetî gelekî girîng e ji me re û Hezex jî ew der cihên Suryaniya bûn. Heta 89 dawiya hefteya heştê pardon dawiya hefteya wan salan Suryanî gel hemû Suryanî bûn. Paş re miletê me yê Kurd jî hatin wê derê û Misliman jî hatin wê derê. Niha li Hezexê di hundirê Hezexê de wek nehdeh malê me yê Suryanî tenê hene. Gelek ji wan jî vegeriyan ji Ewropa vegeriyan ser welatê xwe. Ge ji wan hemî li Ewropa ne ya xilbe li Sûrî hene li Iraqê hene û gundê me jî hene sê gundê me yê Suryanî hene tevk Suryanî ne wek mamostê me Sedat Hoca got li Basîbrînê ye li Midihê ye û li Sarê ye gundê Sarê ye li van dira dêrê me jî hene li gundekî tenê wek Basîbrînê 20 dêr bêhtir hene. Midihê wilo ya, Sarê wilo ya, li Besha manastireke me heye, ew jî lê ew van sala piçkî wilo xerabe bûye, înşallah em ê bi bi şixulê xwe wana kê tev çêkin. Xwişka Medîne, çîrokeka wê kenîsê jî heye, em wê bidin sekinandê bira wek surprîzek çêve ji ber ku hem di wir de eşq û evînek heye. Em niha bernameyekê li ser Şirnexê çêdikin. Tabî me mîkrofonê xwe dirêjê gel kir. Ya me got Şirnex wê nas dikin bi çê xwe navdar e, gelo qe çûne Şirnexê bê ka ew kesên ku derveyê Şirnexê ne yanî Îstanbul e, her wiha Wan e, deverên dûr yanî deverên ji Şirnexê ji herêmê dûr in bê ka çi gotine, dûra dîsa me li vê derê sohbeta xwe dewam bikin. Mesela wexta dibêjin Şirnex çi tê bîra te? Wele çi bêjim? Hiç nizanim ki. Wallah min neytî nizanim. Gemiya Nuh pêxember bêjî li wê Şirnexê bîye, milet li wê bilav bîne, wisa dibêjin. Ez gelekî vere wî nizanim. Rind e, cigê temîz e. Ez neçûme yalnız halê me hemî jî xweş e. Cinet e, zozan e, komir e. Bi Şirnakê eskerî kir. Uludere. Însanê Şirnak yanî bence dunya vê dunyayê ên baş însan in bence. Ji Mêrdinlî ya jî baş ez jî Mêrdinlî me ama. Walla ez neçim Şirnakê. Çimkî em derewa nekin. Walla ez heta niha neçime Şirnakê. Qet Şirnakê bile nas nakim. Tu qet çûyî Şirnakê? Şirnak bajarekî çawa ne? Belê. Şirnak işte bajarekî cihê Nebiya ye, cihê pêxembera ye. İşte yê temama piştî Hezretî Adem yê pê ve bavê me yê dudiya Hezretî Nuh li wir yê jiyana xwe yê dayê. Temama însaniyetê ji Hezretî Nuh ava bûye. Şirnak yê cihê işte medenetê ye, cihê însaniyetê ye. Kultur û medenet û ehlaq û temama însanetê ji Şirnaxê yê bela bûye ji temama însanetê. Hezretî Nuh amena te berê hanî ziman ya Nuh. Nuh aleyhîsselam tê bîra me ku zatekî mezin peyxemberê Xwedayê aleyhîsselatu wesselam. Saygî û sevgî hurmeta me jê re heye. Gerek ji şexsê sîfatê wî re gerek ji memleketê wî re belê. Şirnax cihekî pir xweş e. Şirnax cihê alîma ye, cihê xwendinê ye, cihekî cihê medeniyetê ye. Cihekî pir xweş e. Şirnax min diyê xweş e. Yanî şûna Kurda ye. Memleketê Kurda ye, şûna Kurda ye. Te got erê. Komira Şirnexê tê bîra min. Tiştek nayê bîra min ama yanî ez gelekî dixwazim herme Şirnexê. Na neçûme Şirnex, qismet çênebûye. Şirnex bi zozanê xwe, çiyayê xwe lê berî her tiştî komir. Wextê bê Şirnex, Şirnex welatê me ye, Şirnex bi zozanê xwe xweş e. Şirnex bi panêrê xwe sîrik xweş e. Bi komira xwe meşhûr e. Şirnex bajarekî gelekî delal e, gelekî xweş e. Na wala hiç ez neçûme Şirneq. Ez çûma navçeyê Wênakê lê belê ez neçûme Şirneq merkezê. Wala şixtê dibê Şirneq Cizîr tê bîra min. Li Cizîra Botan Memozîn têne bîra min. Çiyayê Cûdî tê bîra min. Wekî dî bajarekî li sinirê Sûrî tê bîra min. Ez neçûme Şirneq, ez çûme Silopî, ez çûme Cizîrê. Yalnız riya min bi Şirnexê neketiye. Xwedê Şirnex got çi tê bîra me, komira wê tê bîra me, panîrê sîrik, çiyayê wê ne, aveke wê jî heye dibê hema zab sû ye, nizam tişkî wilo dibêjinê, ew tê bîra me. Şirnex xweş e, daglik kesî me. Şirnex, çiyayê Cûdî tê bîra me ku gemiya Hezretî Nûh li serê sekiniye û Feqehê Teyra tê bîra me. Ez tişta ku zanim bi komirê meşhûr e. Şirnak, Feqê Teyra tê bîra me, medreseyê wî genellikle tê bîra me. Coğrafi olarak şî komera wî daha meşhûr e. Gava ku hûn bê Şirnak, Cûdî Daxit tê bîra me, Weqa Hezret Nuh aleyhîsselam tê bîra me, Feqê Teyran têne bîra me. Şirnak bi komira xwe meşhûr e. Bele çûme Şirnakê, Şirnak xweş e, însanê we qenc in, memleketekî, bajarekî bi bereket e maşallah. Feqîya Teyra tê aqlê min, Memûzîn tê aqlê min. Mîrê Cizîrê got, Seîd Bey bigirin, dest bigirin, nekujin, bigirin bînin. Belê. Heta Mîrê girtin. Hacî Beyran e Seîd Bey. Ew ji Hacî Beyran e. Heta girtin, heta axayê Bêlgê hatin kuştin. Yê Bêlga Şirnex. Belê. Min dest pê stranê bikin. Deka kerem ke. Seîd Bey siwar bî. Lê lê ji ceyê zîrê. Ohoho şêrê sor sor bî mîro way way lê ji Cizîrê oy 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 axey way lê koma xulamay Lê lê yektin te yek bîre ye Ohoho me sibê şere mîro Way way lê ser kenî qîrê oy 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 Way lê nayê mîro nayê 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 Xweşkê kûrê nemayê Ez ê çi bikim Seîd Bey şêr e yek Wey lê nayê rayê oy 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 axey Û ew çadira giran e Lê lê rase ye mala Ohoho çi xêr be te girane mîro. Way way li raserî mala way û dengê qere şeşxana Lê lê naleye û nawaleye. Oh vê sibê kuştine mîro Way wey li Hacî Evdale woy Wey li noyê mîro noyê Lê noyê nawoyê Xweşkê kûrê nemayê Ez ê çi bikim Seîd bey şêre ye Wey lê noyê royê Qey ew çadira giran e Lê lê rase ye xabîre ye. Oh çi xêr be giran e mîro Way wey li raser xabîre Way Dengê qere şeşxana Lê lê bîtaye wehnîreye Oh vê sibê kuştine mîro Way wey li emerê wêxmîre Wey li noyê mîro noyê noyê nawoyê Xweşkê kûrê nemayê Ez ê çi bikim Seîd bey şêre ye Wey lê noyê royê Qey ew çadira giran e Lê lê dirêyê wekênî Oh çi xêr be giran e mîro Way wey lê dirêkinî Dûkê qere şeşxana Lê lê hevseye wekênî Oh vê sibê kuştine mîro Way wey li Qasim axayê divinî Wey lê noyê mîro noyê noyê nawoyê Xweşkê kûrê nemayê Ez ê çi bikim Seîd bey şêre ye Wey lê noyê royê Spas. Saeta te xweş bûye. Ev çi meqam e? Helal ya. Saeta te xweş be. Seîd beg he. Tabî temaşevanê jî tabî evana tev bi kil û derdê. Ez dixwazim behsa Seîd Beg bikim. Vana derketine. Seîd Beg jî wek bêjin şexsiyeteka muhîm e yani ji dîrokê de. Şehîd Seîd Beg kî ye hêjayê min? Seîd Beg ev eşîra Hacî Beyran Kelha Gurikêlê tê navenda eşîra Hacî Beyran e û serdemê pêşiya Bedirxan Beg hema demê wî re Seîd Beg mîrê Gurikêlê ye. Mîrê Gurkêlê feqet pêşberê Osmanî de serî dil ditin, îtaayê nakitin. Osmanî jî haziriyê dikitin ku wek hereketek ya tedîbê herêmê heçî îtaetê nekitin û leşkerê xwe rêdikitin ser û ewa tepeser bikine. Û generalekî Elman wek General Mutkê dibîjinê ev jî di nêv leşkerên Osmanî de ye wek şêwirmendê leşkerî ye û ev ê hejî dikevitin vê êrişê de û ew xwe behs dikitin. Teyt wek name, wek raport nivîsitin konsulusxana. Elmanya Stenbol re ew ji wê derê rê dikine Elman. Ev behs dikitin bîje em çûyîn seferê em ber û Seîd Beg çûyîn em çûyîn Cizîrê. Wê demê re Bedirxan Beg nûgo bûye wek mîr û Bedirxan Beg ji tevlî eskerê Osmanî li bitin eskerê wan bîje em ber û kelha Gurkêlê çûyîn û em ê biçîne Seîd Beg esîr bigirîn, em ê wî ji holê rakîne, em ê desthilatdariya wî têk bibîne. Bêje em bi rê de çûyîn ber û Şirnex û biçî heta Gurkêlê bêje em çûyîn me dûra Kelhê girt. Dûra Kelhê bêje ez wek şêwirmend ez çûm min kevşa derdorên Kelhê kirin û ew lewaziyên Kelhê min tesbît kirin û ez hatim wek pirwije min ji we re gotin hûn ê hû bikîn û Kelhê hûn ê vegîne. Bêje şer dest pê kir me çadirê xwe li derdorê Kelhê me vedan. Bîje Seîd Beg lewazî gîtiya wî hebî 200 zelam kelhê de hêliştibîn ji bo parastina wê û şerkirinê. Bîje ev 200 heb zelam ji kelhê re biparêzitin zêde ye. Mesrefa wa zêde ye. Ava wa, xwarina wa 200 zelama tu tê de bihêlî ev yanî zemanek kurt de bivê nevê ev ê têk biçitin. Yanî êşmara we hindiktir biya ew zexîra tê de xwarin û vexwarina we yê têra we zemanek dom û dirêj bikiriya. Belê. Bije paşiya wê de tedî zexîra wî xilas bî û teslîm bî. Bije dema teslîm bî jî ji wê de hat hespê xwe siwar bî. Bije wek wî karî me. Wek wî em têkbirî tu wî edayî. Welî bi serbilind bî wek ew bî wek heybet bî hat rûnişt û welî bêminet ji bî. Wek ne hec ku hatî teslîm standin bije pi wî edayî çêbî. Bije em çûn hind malê de em çû oda lê setkine. Kurtasî dikarî biqedînî hêjayê min kurtasiyê ji ber ku gel herde gelek dirêj e. Belê yanî dirêj e welhasil bi vî awayî ev eşîra Hacî Beyran û di vî awayî û navenda wê tê têk bitin û piştî hingê desthilatdarî dikevitin destê Bedirxan Beg de. A piştî hingê em dikarîne behsa wî serdemî jî bikî ya Yanî hêjeyê mesela tamam mîr û beg û eşîret hene. Belê. Evana hem bi şerê mesela yanî di nava xwe de şer kirine jî ne wisa mesela Belê belê. Kurd û Kurd jî şer kirine. Erê eynî bûne Bedirxan Beg jî cem Osmaniya cih standiye û çûye ser Seîd Begê têk birîne. Belê. Ez dikarim mesela Seîd Begê şiroveyek heye ser wê hûn misada min bikîne belê yanî em şerefnamê de dibînîne wek Şerefxan diyar dikitin bîjî Cizîra Bûta te dît teref Sileymanê binî Xalid ve Xalidê Welîd bîjî ew de rê vedibir û yanî li wê derê de te dît şik û gumanekî ya min heye Her malbatên Kurda ji bona payeya xwe bilindtir bikin, xwe digihînine malbatik ya Ereba ya Qureyşiya te zanî. Û te dît vî rengî Şerefxan dibêjitin wek hec ku ev Sileyman Beg kurê Xalidê kurê Welîd e. Û wextê bî Xalidê Kurê Xalidê Welîd ev ji kurdîtiyê ewî derê têxitin tîtin wekî malbatekî ya Qureyşiya û ya Mekkeyê. Lê dîsa eynî Şerefxan Şerefnameyê de dibîjitin, bîjin mixabin, mixabin ev malbata he pêşiyê wa wek Êzidî bî. Yanî ji wê çendê ev nakokiyekî gelek mezin tê de heye, nakokiyek gelek mezin tê de heye, wî serdemê hiqes misilmanetî geş û gur, Malbatekî we ya Xaldê binê Welîd biçe bibe Yêzîdî, paşê nîgo bibe Misilman. Ne mimkün e. Hingê her kes dibî Misilman, yê Yêzîdî jî dibî Misilman û yê dî jî vêca malbatekî Misilman biçitin bibe Yêzîdî, paşê nîgo bibitin Misilman. Ev tişte he yanî ne mimkün e eqil vê tiştê qebîl nakîtin. Vêca ew dibêjitin sê kurê wî hene. Yek Mîr Ebdilezîz e, yek Mîr Evdal e, yek jî Mîr Hacî Bedir e. Tiştik balkêş e, ev mîr ew rabitin rêveberiya xwe nava her sê kurê xwe de parve dike. Ji kelha Fenîkê li ditin Mîr Evdal û navenda Cizîrê li ditin Mîr Ebdilezîz. Tu diqet bikî ev Bedirxanî hemî dibîjin em Ezîzî ne, Ezîzan. Û Celadet Bedirxan belkî ji wê merhelesê bi kar tînitin bîje bîje Herekol Ezîzan. Belê ev Mîr Hacî Bedir ji Kelha Gurkêrê gihî behra wî. Hêjê em li vê derê bêhnokekê em bidinê ji ber ku dîrok hema gelekî dirêj e. Em dîroka Şirnexê bigirin ji xwe hema divê em du saet xeber din. Ya Cizîrê dîsa keza. Maşallah yanî. Bi kevneşopî û dîrok û edet e. Yanî elhemdulillah ana bajarekî behsa bajarekî qedîm dikin. Belê. Nanê tendûrê hatiye vê şeveqê ji ji Şirnexê hanîne. Xwedê ji wan razî be, Xwedê kêmanî wan e. Tabî evî nanê me malûm e dayikên me çêdikin. Yanî niha li tendûra wek bêjin xebatek û çandekî jî dimeşînin. Maşallah çi bîneka xweş e. Ez ê piştê bernameyê ez ê Ez gepekî lêxim eyb çê nebe ya. Ya em me behsa xanima dikin, behsa dayika dikin. Tabî ji bo ku dayikên me, xanimên me, keçikên me yanî di nav mala xwe de nebînin, bikevin nav hilberînê, bikevin nav aboriyê, bikevin nav öğretîmê, bikevin nava civakê. Tabî proje lazim e ji wan re. Ji bo projeyê jî lazim in, destek lazim e. Ji bo destekê hebe divê kesên ku xêrxwaz, kesên ku dilê wan ji wê herêmê re dişit divê ew rabin û projeya çêkin û qene wek bêjin ji binî ve verast bibe û her wiha bilind ve bajarê me û dayikên me, xwişkên me. Ca Keke Azim îro li stûdyoya me ye. Keke Azim maşallah me behsa projeya hê me nekiriye. Tabî ji ber ku proje jî gelekî mezin in. Em zanim ji ku de em çatomê dest bikin, projeya ya ku bi gapê ku ew ê hê nû çêdibe em zanim em ji wir dest pê bikin. Tu bi kêfa xwe yî êdî. Baş e em ê ji serê dest pê bikin. Niha ez midûrê SODES'ê me Proje Koordînasyon Merkezî ya Parêzgeha Şirnexê. 26 projeyê me yê SODES'ê hene. Bi tirkî bêjim Sosyal Destek Programı lê Wezareta Kalkınmê ew destekê didetin ji bo hindê. Belê ev proje ne em pê rê diben. Mesela ez çawa bêjim dernekên me hene an jî qurumên me yê kamuoyê ew bi rê diben wekî Milli Eğitimê belê. Wek dî jî proje GAPê heye ew jî dest me daye. Çawa bêjim qederî 40 qursa yanî yê atölya em ê bi rê ben. Bi taybetî bi ser çatomê ye. Çatom jî belkî gele guhdarên me nizanin. GAP Bölge Kalkınma İdaresi li Rihayê ye. Bes bo jina. Bo jina ku harîkariya wa bikin ku bes ne mal da bin bên bo cihekî sosyal ji wa re çêbibîtin. Ji ber li wêrê kom dikin jê re qursa veken wek em bêjin berkê jîrkiyanî. Mesela ew jî dîrokeke me ye aslında değerekî me yê pir balkêş e. Yê wek dî yê hunerî ez bêjim muzîkê. Mesela çatomê de niha ev vîdeo volê de em dibînin evîn anê ku hate çêkirin van dîmenên evana li çatomê ne mesela. Belê gele dayikê me mesela xanime xanimên wê derê çêkirin. Rast e yanî ya giring nihe çatom e ji bo me. Wek dî jî ser zaroka ser gênca yanî cihêlên me hemi yanî ew ê armanca me hemî kes in. Lê vê ceka çi ji destê me tê ez wê ji te re bêjim. Nihe projeyek me heye navê wê tabii bi tirkî ye. Çi ye navê wê? Şirnak Îlî Mahalle Bazlı Kalkınma Programı. Belê. Belê. Ev e ne merkeza Şirnexê bi tinê heye. Li çend qezayê wê jî heye. Ez bêjim Bêşebabê, Qilaba, Cizîrê, Silopya hemin hev serida mesela gemiya Nuh aleyhisselam. Du armanca me heye êk bi dest çêkirin ya dî jî pê wê mekînê. Niha her sal bölga Şirnexê em qederê 100,000 lîra yê Tirkî em dene Sînopê ji ber çi ku em gemiya ji wê rê bibînin bînin em dene mêvanê dixwe. Evan gemiyê ku niha li ber me ne yanî. Belê, belê niha ewa he êk li Sînopê tê de çêkirin. Ez rojimê eva gemiyek keştiyek li ber me ye. Ev êna niha li Cizîrê tê çêkirin. Evel Silopya tê çêkirin belê ew jî me destek dayê ev e bi dest xortê me yê Silopya çêdikin. Qîz, gênc yanî hemî zelam ferq nake ew çêdikin. Ya he eva nîvekê Ew li Sînopê tête çêkirinê, em bên pê CNC'yê tête çêkirinê. Niha em ê pê li gel Zaningeha Şirnexê. Projeya me li ser hindê heye, qedek, em ê wa çêkin. Ev êna ya destê min ya bi dest hatiye çêkirin. Belê hem bi dest hatiye çêkirin. Ji xwe diyar e ya. Gencên me, xortên me hem ew çêkiriye. Wek dî bo zaroka berî zibistanê niha kreş em bêjin me projeyek çêkiriye me 10 erebê aküllü yê pê ceyranê têne şixulandin ji zaroka re me kirîne dibistana zaningehê li wêrê. Trafîk, eğîtîma trafîkê bi wek eynî ka bêjî çiye qursekê, qursa bo ehliyetê wedê nîşa zarokan e. Çend salî ne ê ku li wê derê zarokên wê derê? Çarê heta şeşê ne. Çarê heta şeşê. Yê biçûk in yanî. Belê biçûk in. Yanî yê berê zivistanê. Ji niha ve perwerde dibînin ne? Belê belê. Niha wê ve dê îşallah we bîtin. Wey dîl bê şebabê bo berkê jîrkiyanî niha li vêrê jî meyîtî nayîn. Berkek heye li vê derê? Belê berkê navê we jîrkiyanî. Jîrkê ji eşîreke me ye li bê şebabê. Bi xwe jî ji wê eşîrê me. Doma hinek pezinê bide yanî tu jî. Belê. Niha jîrkî jî yanî kulturê xwe, çanda xwe gele muhafaza kiriye. Berik heye li vê derê? Belê belê. Ev ev jîrkiyanî ye belê bes navê wê ha navê wê jîrkî ne ew qabê Quranê ye. Bes ne ku çêdikem bo ku deyn neerdin. Yanî des desenê wê Desenê wê navê wê jî qederê pêhincî motîfêt wê hene. Bi hirî hatiye çêkirin. Belê belê. Heme bi hiriyê ye û çawa bêjim boyaya wê jî boyaxa wê jî hemiş koka darê wa çêdike. Wek dî jî her motîfekî jî meniyeke wê ya heye. Niha ew mesela meniya wê bereket û serbixweyî ye, özgürlük belê. Maşallah. Gulsarî heye mesela ew jinên me yê di cîrkanî mesela tiştekî bi ser hat bît, serhatiyek pê hat bîtin bo xwe kiriye motîf. Mesela kes kesneker heye mesela ku kesek çê neketin bi zor e. Belê. Hêjeyê min tabî niha me behsa Proje GAPê kir, ev proje GAPê de niha dest pê kir. Belê belê dest pê kiriye. Yanî bi sala bi meriv di nava Tirkiyeyê de û dinyayê dibîne ku bi kesên ku jiyana xwe ji dest didin hejmareke wan zêde trafîkê ye. Mesela her kes niha em endamên ku em trafîkê qezayekê bikin yanî Xwedê ji hemî kesa dûr bike, hazira jî dûr bike. Tabî rastiyeke me heye ew ê perwerdeyê ya ji zaroktiyê ba ya trafîkê jî bingeha pêşiya vê yekê jî digire. Xebateke gelek xweş e. Tabî lê hêjeyê min niha ji bo xaniman bi taybetî ji bo em bêjin ji bo dayikan ya jî em bêjin kesên ku niha dixwazin ku ew jî bikevin van kursa ew ê çawa werin serîlêdane bi peran û didin çawa ye mesele? Hemû tişt em didin. Yanî çawa bêjim Mesele bo. Em bi kurdî bêjin belaş e yanî. Hemû belaş e. Hemû belaş e zêde yanî tiştê wa jî nihel ez bêjim kîrê li batiyê dema tu biçiye qursekî ewlî tu para didey paşê ew malzemê tu bibey tu li wê rê şuxl pê bikey wî jî tu parê xwe dikirî tu bibey. Em çi dikin em bêjin mesela her ne çatomê tiştê wê jî em parê mesela ne ku parê em din em mesela em bêjin bo çi bo berka malzemê wê çi ye işte hiriye deziye Çend reng hene. Ev çarçova wa yanî tezgeha wa falan em heme wê hazir dikin em dene wê em bin kerem kin. Yani wek dî jî ne bes hema berik me behsê berka kir ew jî giring e çunkî ne bes li Tirka li çend dinyayê dizanin berkê cîrkiyanê. İhracat dibe yani. İhracat dibe û dizanin hani çim motifê tu serbixwe ne hani xumalî ne serhatî ne hikayeke wa çîrokeke wa heye her motifekê. Saet xweş. Tabii belkî kêmasiyeke me di vir de hebe mesela kêmasiya me ya patentê mesela tire ne wisa? Belê rast e. Ew kêmasiya me belkî. Yani ew jî kêmasiya me ye. Belê. Tabii di vir de divê me her pasê bavêje Akademîsyenekî ka ev çima em nikarin bistîn ya jî ya jî ya jî îmkan tune nizanim ya jî derfetê me tune nizanim. Niha zanîngeha me Şirnexê ji nû dî çêbû yanî kêmasiya me aslında ew bû ya rastî. Tabii temaşevanê jî em ê behs bikin tê tê çi gotin kekê Sedat? Pasavî te min ez ê gere Vê bersiva vê bidê em çima nikarin patentê bistînin nizanim. Neheq nînî lê heya vî çaxê zanîngeha me jî teze Êdî êdî way pêş dikeve ji bo wan tişta. Niha me mesela nava zanîngeha xwe de jî hazim jî dest pê kiriye ji xwe. Me atölye mesela ê klîma çê vekiriye ji bo eva hinda nebe. Ev çandanê ji bo ku hinda nebe me ewî çêkiriye. Yan jî gopal tê çêkirin rojay rojay dinê em ê ewî çêkin. Em atölyeyek mezin niha em çêdikin belkî bi proje Hazim, em ê hevdu ew bikin, îkna bikin em ê li wê çêkin. Mesela ji bo wî zanengeha me di van qoniya de jî Xwedê ji wan jî razî be, ê me jî beşa turîzmê jî dest pê kiriye. Ji bo çand û dîrok û hemî bixe ortê. Mîna çi dibêjin, mîna envanterekî bixe ortê û evî nîşandin ku gerok werin. Çima werin? Yani eva zav mesele ye. Çima werin? Ji bo ku pêşvaçûnê. Pêşvaçûnê aboriyê ji bo çand û dîrok ku. hinda nebe. Ji aborîtê muhîmtir tiştek heye. Wextê hûn dizanin niha peşdewazî heye yanî tirkî dibêjin ön yargı. Wextê ku gerok hatine memleketê lê dinihêrin mîna ku dizanib ewilî ku dizanibû mîna wê nîne. Ji bo wê ew hêdî hêdî ew ê xilas bibe yan jî hindik bibe. Ew ê ça bêjin wele em çûne Şirnexê çi çandekî çi dîrokekî xweşik hebû. Lê em wiha nizanibûn. Hinek milet heye mesela bi zorî tên ça ji bo ku bişxulin werin. Tên bi giranî tên digirîn wextê ku diçin jî digirîn. Heqet tiştek rastî wisa zaf e. Ez dizanim hinek milet xebatkarê xwe jî dirêj kiriye ji bo ku li wê bisekine. Hinek hatine li wê zewicî ne. Hani tiştê awha jî zaf heye. Beşa turîzmê. Kesekî ku were wê derê eşqê wê derê dibe. Dema ku meriv ji eşq ji kesekî tiştekî meriv jê eşqê meriv hez jê bike meriv jê veqete jî meriv diêşê. Ev ê meselê ji kesên biyanî re ye. Eva hem ji çandî hem dîrokî ye hem jî ji miletê wê derê ye. Heqeten misafirperwer in jî dilê wan vekiriye ji her kesî re jî. Ku eva çêbû Mecbûr milet jî digirî yanî vefa heye nizam çi heye hemî dikeve ortê. Niha çand û dîrokê me me got gava dinê me hê nêvî negotiye yanî. Ew ê derbas be em ê disa dewam bikin înşallah. Baş e. Te çi gotin kek ez? Birayê Husên niha projeya me bes ne hema bes jin in û an jî qurs û ew in tiştî jî tê de ne. Em ê li Şirnexê li merkezî înşallah li mektebekê Armanca me ew e li Atatürk İlköğretim Okulu, ortaokul, ilkokul, ortaokul, zibistan û ya navîn em sinifa muzîkê vekin. Me ew îşallah me tişt xwastine em sinifa muzîkê vekin. Bê şebabê cer vel mektebekê bilîm sinifa em ê vekin. Çawa bêjim mesela em ê maketa teyarê ben. Maketa roketê ev uzayê me kî. Çawa bêjim îskeletê însanî yê tam. Bo te bêjim teleskobê niha me berî niha li programek televîzyonek dî min bihîstibû. Xocekî mamostayekî herama me Uludere mesajek peyamek jî me şandibû gotibû talabêt min xwendekarêt min niha bes bên dinya ev çend e û nizanin ka roj û heyv û wek dî gezegenê dî hene nînin ka stêr çi ne. Yanî hewe bêtin ji min re teleskobekê birêkin. Ser wê em rê çûn me jî teleskobek rê me got ku Jupiter û Marsê û çawa bêjim Saturnê jî bibînin. Berê xwe bidene gezegenê dî vekene galaksiyê dî em ê bilîm sinifi em ê vekin. Yanî bira zarokên me mesela tê em behs dikin ya jan dibêjin kêmasiyên me hene. Yanî kêmasiyên amûrê îmkan û derfet em dibêjin. Na îşela van projeyên wisa jî evan îmkana tên ber zarokên me. Belê. Îndê wê perwerdeya me ya zarokê mesela LYS'ê de em dibînin ya jî em azmûnên yên ku zanîngeha têne kirin em dibînin ku mesela asta me piçek xwar e em bêjin. Lê van projeyan hoca hem me behsa trafîkê kir ev ji destpêkê ba zarokê perwerde dibin. Na dîsa jî projeyeke wisa xweş e. Wek dî jî niha mesela zarokêt me niza mesela ser de kesek nîne rê nîşa bide bêjîtin an her ne mesela ez bêjim êk hes diket bîte doxtor çunkî bes doxtor dîtine li wêrê an jî esker dîtine an jî öğretmen mamosta dîtine belkî bîte mühendis bîte astronot yanî bîte pîlot. Me got em ê vê riyê nîşa den ku bizanin ka keyfa wan ser çi ye. Çi dixwazin, çi dilê we de. Niha ev xwe jî ew siqinti min xwe kêşaye. Ez mezûniyeta min yanî ez ez xocê kompîterê me, mamostayê kompîterê me bilê ne şola min e te rastî bivêtin. Min hez dikir bime tiştek dî yanî. Ez min çi ca jî mamostatî nekiriye. Ca tu dibêjî bira ê piçûk bira niha wê derd û kulê vê êşê nekişîn nasa? Belê mesela ez bûme Pêşvaziyê birayê xwe nihe uzayî mihendîsliyê dixwînîtin. Belê. Yanî. Saet xweş. Eyvallah gelek spas. Me sohbeta xwe xwişka Medîne behsa çîrokekê wê bikirina. Nasa te behsa çîroka ya Meryemana kelîse Meryemanayê te bikirina ji me re. Ku ku kelîseyeka muhîm e jî girîng e jî. Ne çîrok te. Serpêhatiyeke nizan. Ev çika wê weke bêjim dîroka wê, mesela wê erê. Ez biborin pêşîka eger xeletîne me hebin ez pes dîrokayê pir nizanim gelkî ama wilo behs dikin ku dema fermanê de Meryemana gelê me yê Suryanî li wê derê xwe serhildan kirin û xwe parêstin. Eskerê Almanî û yê Osmanlî tên wê derê û li wê derê ew jî xwe diparêzin, ew kir û nakin yanî bi tivinga nikarin ewa. Dibêjin ji Meryema Ana şewqek tê çavê eskerê min tev kor dibin. 40, 41 rojî wilo xwe diparêzin, piştî hingî divegerin ew esker û tên generalekî dibê heme Almanî ye tê li wê derê dibê ez dixwazim meyzênim çi li hundirê vê dêrê de heye. Yanî eskerê min hatin û nikarîbûn bi sîlhê xwe nikarîbûn wana şewqek hebû çavê me kor dikir. Di meyzên û hundirû de tiştek nîne Meryem Ana derya Meryem Ana ya û yanî tiştekî wek sîleha wek tiştekî wilo nîne. Ew general jî ateîst e berê dûvre tê îmanê dibê mesîhî û ser vê dîrokê jî kîtaba dinivîsênê. Dîroka wê ya ev e ya Meryema ne, dêra Meryema ne. Fotoğrafekî ewkê heye yê dêrê heye. Havelê min ka vîdeo vala me de wê nîşanê me bidin. Qene em serê xeber din. Me got lê Hezexê niha mesela Suryan hene. Belê. Êzîdî hebûn berê ji xwe ana jî Gundekî we jî niha hene dîsa. Erê. Tabii Müslüman hene dûr da. Yani em dibînin sê çar bawerî di gundekî de hene. Erê. Her wiha mesela li Midyadê meriv lê dibine ku li Hezexê jî ev yek heye. Mesela dêr heye, mizgeft heye, li kêleka wê, li tenişta wê heye. Belê rast. Tabii ev jî yanî wek bêjin her du baweriya çawa meriv nîzîkê wan dibe. Yanî hurmeta însana Ji hev re nîşan dane, negotine tu mesîhî yî, tu êzîdî, tu suryanî, tu misliman ev salê nerêntine. Kenîse hate, tabî malên ew kê jî muhîm in xwişka me dî, malên yên dîrokî. Erê. Mesela yek jî wa di vîdeo vola me de jî heye, bi taybetî malên kevn yên ku bi kevirên yên wê herêmê hatine çêkirinê, Na wan kevira mane nizanim yanî wan mala di nava Belê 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 hene malê men malê me Yanî ne ji bo turîstîk e mesela kes tê ya dijî. No no tê de hene milet heye miletê Suryanî heye xaniyê hê kevirî hene ê berê piçkî xirab bûne wilqas nemane lê miletê me Suryaniyê ji Ewropa vegere hene û ê li wê derê jî dijîn xaniyê xwe nû re ava kirine. Dîsa bi eynî miqamî wek berê bi kevirê me yê reş, kevirê Hezexê meşhûr in, pir meşhûr in, min belkî we bihîstiye. Ji gelek wîlayat te tên ji wê derê jî kevira dibin. Bi wa keviran ew xaniyê xwe dîsa ava kirine. Di vîdeoya de jî hûn ê bibînin zaten û dêra me jî bi wa keviran jî çêkiriye kî ew dêra me gelek cara jî xira bûye dîsa restore kirine ama hê jî dernewê 2000 sal e şipiyaye. Baş e. Îbadet heye niha li wê derê? Belê carna di rojê rojê girîng de rojê taybetî hene, sersal hene, eydê we hene Paskalya, eyda piçûk û eyda mezin wek eydê me wek roja dêrê pazdehê tebaxê bi wa rojan de ayîn çêdibin, milet tev tê. Di eydan de em çine eydê we ew têne eydê me. Wilo em berdewamî dikin û em pev re dijin. Hê jî wilo xweşî derbas dibe jiyan. Temaşevanê jî em behsa dîrokê dikin heyra vînanê li gel min e ez jî hew dare dikem. Me ji Şirnexê pirsî, ji gelên Şirnexê me pirsî. Me got me got bi taybetî nizanim gelo Şirnex bi çê xwe nav û deng e? Yanî mêvanperwerî ye, xwarin e, vexwarin e, derên geşt û guzariyê ku derê ne? Kesên ku di nava Şirnexê de dijîn Bêka çi gotine? Em godarê ku disa merivê derê. Ez birîndar im dinalînim De were Memo De were Memo Ez birîndar im dinalînim De were Memo Ax were Memo. Ax were Memo, ax jarê Zînê Bi şev û rojan. Dilorînim ji ber te zînê Mem ji ber te zînê Şirnexa rengîn Cizîra Botan Ez te bibînim ji bo rojînê Ez ji ber te zînê We ji ber te zînê. Dema em bijî Şirnex kumir tê bîra me, habûr sinir qewsi tê bîra me. Xwarin olarak erpoq tê bîra me, kereng e, siyabû e, sîrig e. Cizîrê mesela qerşembe tê bîra me. Yo bölge tune ew qerşembe. Bêrga Şirnex de kumir e, ebû te bêjim soryaz e, koşik e, tiştê welê welê ew dê xweş tê bîra me. Mesela Çiyayê Cûdî ye mesela nî behsa gemî gemiyê dikin nuh gemîsiyê dikin. Tiştê genelde tiştê wile dikin. Wextê tê Cizîreyê sebê Cizîra Botan, bêrga Botan e, ava wê ye. Ebû te bêjim Memûzîn tirba me meşhûr e tirba Memûzînê wa misal ew diya sor e medresa sor e dibêjin bêrga Cizîrê. Wextê tê bêrga me Silûpiya Nêzîkî sinirî ye, qopiyê sinirî ye, mazot e, tiştê hulê genelde em tiştê hulê qulanmiştiyê bêlga me. Şal û şapik gel sipehîne û erbane heye. Xwarin olarak kutelik kutelik hene. Egên bê Şirnex Gümrük Kapısı tê bîra min. Çelegên me tê bîra min. Îro rêvik hene, qerşembe hene, sadece Silopî ev. Silopî û Şirnex tiştê hûlê hene. Hûlê hemû Silopîyê bi cih tiştê bîron. Xwedê Şirnex xorno de eprox, sîrek, jojî, xerdel, strîzerek, te jî navê tolik wila min zan min cîyo min çêdike em jî dixwî giyaya barke îşte boşqe serpepik ma gutbî çêlek çêlekên me gelê meşhûr in hûriş insana geltir çêlek hene gerçekten û dengbêjên me gelê meşhûr in. Murda û çi seyarên özellikle wodone mesela em bêjû em ricoy şotkî ji me re strana dibêjin digihên me jî heta me. Ax eywax li min eywax li min eywax li min mala min ê Ehmedê mala Mîsa çawa min dixwazê min nadinê. Ax eywax eywax li min li min eman eman ax lê eman eman. Heyran jara wey jara wey jara wey jara wey jara wey jara wey jara. Weylê berûj xweştir û ji nizar û kev û tişîn dibin ji berê hemî tara Beyv ter dibin ji berê hemî wê qara. Wele we nizayî ne cineta baxî xweştir e ne sohbeta dost û yara. Wey wey baba tu heyranî Wey wey de bila heyranê min sax bê lê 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 Wey dostika wî vê re ye Xey Heyran îşara çiya kec û dil min silsiley. Heyran jora çiya kec û dil min silsiley. Wele deştika Silûpiya Zaxoka Bedîna Şirnexa Rengîn Cizîra Botal miqabil e. Wele yarîkê xelkê alemê li sirê lêvê bî. Ya min û heyranê mişmişqan û dile jor Way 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 baba tu heyranî way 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 way. Wey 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 gozelê û gozel xanê ye. Wezê bitana kirasê û kitanê ye. Wey lê wel mel ez melhema li ser serê yê xort û lawanê Oy. Narînê hey narîn hey narîn hey narîn Narînê hey narîn delawalê Wez û tu hevalî hey narîn hey narîn Wez û tu hevalî delawalê Narîna çiyayî hey narîn hey narîn Delala çiyayî delawalê Nav gul û giyayî hey narîn hey narîn Nav gul û giyayî delawalê Li bin serê zavayî hey narîn hey narîn Li bin serê zavayî delawalê Heyran jara boyê Weger tu mazî cinî xwe zinhara bernedey. Heyran jara weger tu mazî cinî xwe zinhara bernedey. Wele wece tu bi heval û hocrî tu wê cewabê li min nede. Wece tu pê heval û pê hocrî tu yê were devê xwe bêxe tuwafa xal û xet û nîşana gerdinê neqeba singan û bera bernede. Wele heta stêrika sibê li min û heyranê min behta ey joro lo wey wey baba li waliyê xwe bilete oy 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 oy. Wemê hatî te ye yo hey nawarîn hey nawarîn Wemê hatî te ye yo delawalê Tu bike karê xwe ye yo hey nawarîn hey nawarîn Tu bike karê xwe ye bo delawalê Girî û pê feyde ye yo hey nawarîn hey nawarîn Girî û pê feyde ye bo delawalê. Spas dikim. Xweş be. Telefon evê telefona kambaxê telefon ne destê me min ê bi çepik ji te re ew kirina çê nebû heyra. Saeta te xweş be. Dengê te her li dinê be înşellah. Her sax bî. Maşallah ev çi awaz e ya te me helandî ya. Saeta te xweş be. Bi deng û awazê em bêjin yê botan. Belê. Yani ev çiya. Yên çiya. Çiya. Ev yê menteqa kê derê ne? Ev menteqa Vê meqamê yani. Menteqa çiya Gobar. Mesela menteqa çiya Pas kûvî ya. Allah Allah. Ev dengê kûvî ye. Tu hej nêçîrê dikî weka ku? Belê. Tu jî hej nêçîrê dikî ne? Hej nêçîrê dikim lê ez bi xwe naçim nêçîrê. Ema hewlî diçim ez minov ez bixwijim. Hej hej kuştina heywanan nakim. Niha ew ew kevneşopiyek e ma ew jî wek edetek wek Belê edet e diçin. Çanda me bû yanî. Erê çanda me ye diçûn ez diçim lê ema min Min heta nuh çûkî jî nekuştiye welê gerçekten. Ez ne ez hecê nakim welê kuştin. Xwe yekî ku karê hunerê bike, karê em bêjin mûsiqiyê bike, karekî hunerê bike ji xwe ne mimkin e ku zirarê bigihîje bide ne însana ca bide nebat û heywanan. Dilê min çavit pê ez welê. Saeta te xweş be. Ser çavat ser sera hatî dengê te her li dinê be înşellah. Temaşevanê jî em behsa Cizîrê dikin bi cil û bergê xwe yên Kurdî yên Cizî yên Şirnexê. Me behsa Cizîrê kir herhalde Cizîrê gelek mesaj şandine ku qusura me efû kin ez nikarim berê xwe bidim mesajê we ji ber ku gelek gelek mesaj hatine heta ku ji destê min were ez ê mesajê we jî bixwînim. Hinek kes hene dibêjin ya çima behsa Kanek behsa xwarinê me bike me hewqas xwarinê me dewlemend in. Heyra me behsa xwarinan ya rastî me nekir. Kekê Mesûd, Abdullah, Îsmaîl, Emed, Onur, Muhammed, Îhsan, Kalet, Zeravan, Bakiran her kes fotrafên ew ka şandiye yên xwarina şandiye ji me re. Cê ka xwarinê me kîjan nav û deng in? Em kî dest pê ke? Kî behsa xwarinê me bike nizanim gelo. Xanim dest pê dikin, kekê Sedat tu dest pê dikey? Em ê bêjin hinekî kêmasiya me got bira temam bike înşallah. Na xwarinê yên herî nav û deng yê ku bi Şirnexê be wisa xwedê meriv dibêje xwarin ema ew dikeve bîra meriva çi ye? Kutil. Kutil e ne wisa? Kutlik in. Gilol. Gilalk e. Mehîr e. Mehîr e belê. Hinekî ê xweşik pişt xwarinê tê xwarin qatikê divsê ye. Belê. Ew zav li tu cihê û tiştek wisa tune ye. Ana mehîra we ana niha tên ser ekranê mehîra we Firqa wê heye. Tê de kundir heye. Kundir heye sirada. Ew taybetmendî ye. Cih bi cih ji xwe tê çêkirin lê li wê tê de kundir heye. Ê me ji bo wê spehî ye. Mesela keke Evdirehman dije pûng jî te dixinê. Sîr kulint heye. Hacı dikê weke ku ji pûngê ne. Nemû jî têr nabe. Belê. Tu aciz dibî têr xwî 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 têr nabî lê tu hêdî nikarî bixwî. Ew tişteke wisa şîranî ye bi dimsê çêdibe. Na fotoğrafê wê jî ser ew kê heye vîdeo wele heye. Ew jî qatkê divsê ye. Bi çawa tê çêkirinê mesela kî dikare behsa çêkirina wê bike? Ez dikarim bêjim. Xanimekî heye li vir nêv de hevîr e. Aha bise aha. Hevîre kocilê guzo têxin nêv de û welî pitil koçêtin ber ber divsê sor tên. Yani ev kelînin. Ev arvan e, arvan arvan dikeve navê. Arvan are are ji xwe are dixin hevîr. Aynî wey gotin da ew hevîrî vedikitin tê de koçilê guzê hon tiştê dî têxin nêv de belê. Têxin nêv de ber divsê dû kelînin. Ana kalkê guza ev ne tiştekî modern e ya mesela berê peyda dibûn yanî. Ne wala berê hino têxe hino ne têxistê ew em bijê arûnik. Arûnik çêdikirin yanî ar û rûn ber hev heland û ew dikir wey nêva wê de. Niha mesela aniha îro meriv here Şirnexê meriv dibîne? Yanî meriv dikare bixwe yan tenê li mala çêdibe? Heye. Li mala çêdibe. Mala çêdibe niha. Li mala çêdibe nayên li cihê restoran dişan dibêjin. Kutulik li loqanta çêdibin ema mala tune ew jî kêmasiyê me ji xwe. Ana vêna ji min re gotin evan mesela evî qatkê dimsê ev yek yê din yê dinê ew tiştekî wisa bi rûn ew kê bi Gilol. Nexewê Millet cana gilol bê. Şilik. Şilik. Em bijî şilik. Hevîrê rûn çêdikin. Erê. Ew jî ser sêlê mesela wî em pî silahî kê hevîrê xwe tewrî ser sêlê werî dibe kwenî kwenî. Binê Ew ê jî dibsê têxin ser dixwin ew jî şilik. Ew mesela feqîr çêdikin wêna mesela kesên feqîrên çêdikin mesela ya dimsa ew kê ra ya jê re dibêjim mîr û axa çêdikir beg çêdikir. Yan jî mîr çêdikirin wextek lê niha duruma wî kî hebe ew ê Ji xwe çê dikin. Îndî elhemdû her kes bîye mîr û axa yani. Bila ba serbidew. Serbidew a ev jî herhalde ji re gotin. Milê bê şebabê dibêne gilol. Gilol he. Em bijî serbidew. Ev bi çi ye ev çi tê nava wî de çi heye? Cana rûn e, rûnê pazı, cana jî şerbet e. Belê. Ev dûra wê dan e û dew ê xistiye tî de don sor kîye hilweşandiye ser dewî. Vêca hêdî hêdî tu nêva wê diqewîrî dixwî yanî tu nikarî ji rex kê ve bibî anî biricî belê. Tabî niha hungivê me li vê derê heye. Hungivê yên bey şebabê. Belê yê bey şebabê. Yê Feraşînê. Yê Feraşînê. Feraşînê meydana Kolya yanî yê wê herêmê ye. Ya divê em behsa bey şebabê bikin. Bey şebab jî malum e zozanê wê mesele nav û deng e. Ne wisa? Belê. Germav heye li wê derê. Germava gewda. Germava gewda heye ne wisa? Gelek bijin şîfa ye jî. Wê jî germava me jî yanî ya bê şebabê ne pare ye. Ew jî beleş e. Beleş ew jî. Hewzê tê vekirî ne, tu nîveka zivistanê milekê befrê tê wey dî jî tu tê de. Erê wele em xwe çûme. Tu serê xwe dişoyî. Ez gûza dibînim. Van gûzê we ji Bîngolê neanîbe. Yanî yê Şirnexê nav û deng in yani. Gûzên me yê yanî yê herêma Şirnexê. Yerlî ne navên. Hemî yerlî ne yanî yê xumalî ne. Wey dî jî ferqatiya wa gelê heye. Yaxê wa zêde ye. Yê gîzên me. Tama wa û qapkê wa yê zirav e. Tama wa jî ya xweş e. Heyra bi Xwedê. Rebbê alemê hema wê derê gotiye ez vê derê baş çêkim. Hema ez bi xweşikatî û tiştên ku li ser rê dinyayê ne ez li wê derê bixemlêm ku li herêma me Mezopotamya ji xwe ev yek heye yanî. Seyda tiştekî dî bêjim, em bêjin gezo, ez dibêjim ji bilî wê herêma me ti derê dinyayê de ew tişt tune. Gezo. Gezo dibêjinê wek rehma Xwedê em ka çi ye? Te dît havînê. Tarafê Xwedê ve dirijî. Jor de têtin ser dara mazî. Berçimê dara mazî tu fetkîkê yanî rehne. Wey zemqê ye û paşê tine wa çilo li birine danine ber tavê hişkê dikine û paçkê li danin derekê û wa hêdî hêdî ser dikutin ew li hilweşit tê de tiştê spî derdikevitin ewa jî têxin kîsikê de ber danin ser bi wey qalib şirîn e tiştik ecêb e. Tê xwarinê yanî. Têr xorno nîne ez benî. Têr xorno Şirîn e yanî tişt gezo dibêjinê belkî Difsovê jî em çêdikî me difsovê çêdikî. Mesela ew gezo belkî 50 sal carek yan jî 100 sal carek tê aliyê me, tê aliyê me. Yan jî mesela bilêsê jî heye lê aromayê wî evkê wê hemî ji hev ferqtir ne yanî. Ji bo wî mesela yê Şirnexê jî heye lê Şirnexê herhalde her sal jî meriv dikare çêke. Ema aliyê me axa germ nîne ji bo wî ew dermana wî her daîm nayê. Ew reçîne dibêjin jê re, ew her daîm gotine be li ba me sed sal carek em dibêjin nûra Xwedê ji xwe şandiye. Alî me wisa lê alî Şirnexê zêdetir e. Ew dibe te wek tiştî barî çû ser berçima tu fetkîgê werî wey avê werî zelal e û lê çire jî. Çire te ber tavê hişkê dibe vêca spî rengekî spî zehf xweş. Giyeke we heye hûn dixin nava penîrekî. Sîrik. He, navê wê taybet tiştek e. Siyonûk heye, Kulîk zer heye. Gele çeşîtê Niha ew ser vîdeo vala me jî heye, di vî ewkê de jî dertê. Ew xisûsiyeta wî mesela şîrên yên pezî çêdibe, çek tirş e ez bawer penîrê we. O sîr dikeve navê. Yanî bira bira wanî xwe nexeyidînin heyra. Yanî penîrê wanê jî nav û deng e lê evîna tenê li cem me heye, li Şirnexê heye. Belê sîrik. Sîrik yanî. Aynen welê. Mamosta bes ne sîrik e. Mesela ez çawa bijim helis heye, menda heye. Belê. Heta siyaboya heye. Bîka bîka heye. Evana giyayên wê yekê ne. Belê ev qeder gele hê jê tey na navê wan nayêne bîra me. Li çiyayê me fuana me ya Şirnexê gele zengîn e. Ev dikeve nava ev taştê de ne dikeve nava. Belê belê heme ev yê taştê ne. Wek dî evê me hejmartîn jî ji bilî nîveka penîrê wek dî jî bo zivistanê çêdikin li ber rûni tête xwarin wek dî pê xwê Hêka tê xwarin ber hêka. Bî seyda tu têxînê mastî de mastî Teyî tişkê ew ava wê jî dibî û bîgê têxi tî de biwareke ti giyayê heşîn bibi wek bîgê sihara tu bixwî welê însanî dixwarin. Tamik welî xweş bîyik yanî niha hin filhên cem me hebîn berê erminî bîn çûne Ewropa teyî ewa qedirê wê zanî hingê me nedixwar ewa dixwar aha niha ji rêdikine ji vê derê rêdikin çi ware. Niha Bi taybetî xwarin û vexwarina me taybet e, xisûsî ye. Kesên ku were Şirnexê li lokanta jî, restoranta jî mesela me dibîne. Suryaz. Suryaz jî mesela ew jî ew jî ew jî gelekî nav û deng e. Tabî mesela me behsa Maleyê Cizîrî me nekir, me behsa Memo Zîn me nekir, me behsa Îsmaîl Ebûl Îz El Cezerî me nekir ku ku mora xwe li dîrokê xistine. Tabî niha em behsa dîrokê dikin yanî kesekî ku berê xwe bide Şirnexê hem dîrok heye, Hem jî niha va xebate xizmeteke ji bo turîzmê hatiye kirinê. Keke Sedat, niha turîzm ji bo ku turîzm pêş bikeve em bêjin deverên ciyên geşt û guzariyê ciyên wek bêjin yanî em behsa turîzmê dikin tenê ne ji bo geşt û guzariyê ye. Mesela turîzma ya tenduristiyê nizam li wê derê pêş ve çi ye? Çend cûreyê turîzmê meriv dikare li Şirnexê bibîne? Me behsa hinek tişta kir hinek nekir. Mesela Me behsa zozana nekir. Niha însan hemî dixebitin, dibêjin me herin hewekî xweşik hildin û bîna me bira derkeve. Ji bo wî aliyê Bêşebabê û aliyê jorê Şirnexê wan dera zaf xweşik in ji bo vî îşê. Û hinek însan henin bawerî yanî ew ê ku bawer dikin, bawerî Xwedê dikin, bawerî belkî ê xiristiyan henin, ê ew ê dinê henin, ê suryanî henin. Lê hemî ekê wan emarê wan hene. İşte dêr hene, camiyê me henin, Hezretî Nuh heye. Kî bixwaze dikare were ji bo viya ku bibîne û bizanbe. Aliyê dinê de hûn dizanin forekê heye li vir. Fuara gastronomî ye. Niha xwarin êdî bûye çeşîdekî turîzmê. Niha milet ji bo xwarinê diçe nizam niha li ku derê meşhûr e Entabê, nizam Edeneyê, nizam Hatayê ne wisa. Got wisa bû niha Şirna jî potansiyelekî wî heye. Gere em evî nîşan din û însan ji bo viya jî bikaribe were. Xîn ji wî mesela te dest pê kir te got germav heye. Li gund li Şirnexê çar heb germav heye. Yek ji Zumrît we behs kir, yek jî aliyê Giştî Qonax Belkisana dibêjin jê re. Ava wî 60 derece ye. Hemû hinek kes nexweşîn dikevin tişne wê derê saxî dibin başî çê dibe. Ji bo vî jî gelek spehî ye. Perê ku ji turizma ev kê germavê tê ji hemî jî zêdetir e. Çima? Canê me ye yanî milet ji bo wî jî dide. Firq nake. Ema ber viya de mesela bera me heye çi Dîcle. Zaf tiştek xweşik e ji bo çi? Ji bo ku li serê herin werin û avê milet dixwaze bibîne bi rafting serê de mesela ji bo wan jî gerek spahî potansiyel heye. Yanî milet evana nizane ku bizan be ew ê werin lê binêrin. Hêjê min tabî niha em behsa Şirnexê dikin, em behsa pêşiya zayînê, behsa dîrokeka wê dikin, behsa wê dîrokê ku bi xwe re hewqas eşîret û mîr û beg û mirovahî haniye ku li serê gelek tişta afirandine, çêkirine, ew kirine niha li ber destê me, em behsa wê derê dikin ku dem jê re namîne. Her wiha em îndî hatin dawiya bernama xwe. Ez bi xêrhatina we hebo hebo dikim, mala we ava be. Rûspiyên herêmê, lêkolîner, xebatkarekî, dildarekî Şirnexê, Kekê Abdurrahman Acar tu ser çavê min hatî, ser serê min hatî. Mala te ava be. Mala te avatir be. Xwedê ji te razî be. Koordînatorê Navenda Projeyan yên Şirnexê, Ciwanekî ku xebatkarê xizmeta Şirnexê dike Hazim Ucun jî ser çavê min re tê hêjayê li ser serê min re hatî. Xwişka Medîne Cesûr ku ew jî bi cil û bergên xwe yên Kurdî ku her wiha ew jî ji îro pê ve te ji Almanyê te berdayî dê tu li van dere yî tu li Hezexê tu memleketê xwe yî ji bo xebat û xizmeta memleket û warê xwe tu jî niha dixebitî tu jî ser çavê min re hatî xwişka Medîne. Spas dikim gelek spas dikim borîna xwe dixwazim eger Xeletîn di gotinê me de hebin ji gelê me û ji we em biborînê dixwazin. Gel dilê me baş zane ku em tiştên dixwazin tiştên baş bêjin, tiştê ku me bi xeletî jî gotibe gel jî baş zane ku me ne ji nezaniyê me ji nezaniya xwe me gotiye. Seata te xweş be ser çavê min re hatî. Doçent Doktor Sedat Çelik ew jî li studyan bû. Ez ew ê rastî bêjim yardim doçent im. Yar doçent. Ez ez jî xirab kirin gotin doktor öğretim üyesi nizam çi tiştek wisa derket. Yar doç. E. Ji bo wê em ew Alîkarê doçent yani em bêjin. Em gelek zor spas dikin ji bo we destana we jî. Ji wê pê de înşallah em miletê ji Rojavayê ji Rojhilatê her kesî bekle dikin ji bo wê werin bigerin em hev du bibînin. Gelek spas dikim. Mala te ava be ser çava rahtî. Tabî dengbêj Ebdurehmanê em bêjin Silopî, em bêjin Cizîrî, em bêjin Şirnexî hema her tişt li te tê. Ti ser çavê min re hatî. Ti ser serê min re hatî. Mala te ava be. Temaşevanê jî em hatin dawiya bernama xwe. Heftiya were. Ku pêşiya heftiya were jî her wiha sibê. Saet nihan de em ê dîsa li gel hevdu bin. Heya wengê bivînin xêr û xweşiyê de. Bira her tişt li gor dilê we be. Bi dengbêj Remezanê wek bêjin Ebdirehmanê Cizîrê Şirnexê Silopî em ê xatir ji we bixwazin. Rêya kerem. Ey mala min, mala min, Mala min Hey mala.